Abdulselam Şukrî Hesen koçberekî ji Rojavayê Kurdistanê ye, ev sê meh in wenda ye, kesek tiştekî li ser nizane. Ew 19 meha nihan 2023 li Sirbiya serê sibê wenda bûbû. Wî dixwest bi riya Sirbiya derbasî Ewropa bibe lê bi rê ve wenda bûye. Malbata wî bi riya Rûdawê dixwaze tiştekî li ser kurê xwe bizanibe, heta niha nizanin çi hatiye serê Ebdulselam û li ku derê ye. Suheyb Elîka zavayê Ebdulselam Hesen ji Almanya li gel min e ji eyaleta Niedersachsen. Suheyb tu bi xêr hatî dikarî bêjî zehmet nebe çawa Ebdulselam wenda bû? Dem baş kekê Dirbixwîn em spasiya te û qenata Rewdaw dikin û em xêrhatina te û mêvanê te tev dakin mêvanê te me Sax bî. Belê. Kek Dilbirxwîn ev ji hevdê meha niha de Ebselam ji Stenbolê derketiye û berê xwe daye Ewropa bi riya Bulgarya rê û Sofya re derketiye. Şixulê ro nîvkê bi rê dimane û gihayê Serbiya li mentiqakê jêr bi Bîlo. Li wê dekê mayê û nigê wî gelkê hêşayî wan û belkî hûn dibînin raştî dar û pê dimeşiyayê. Û hevalê wî jî ariyê kariya wî kirine gelek cara raştinê bîkûn nema karin. Ew jî wîna got got hevalî got mêrajin te hindik mayê got na. Hûn herim zarokê xwe ve ez ê ew cîkî danîne cîkî seken lê heye nêzîkî got wa şivan li ku re belkî ji xwe re pê biştexile alîkarîkê ter bike. 19 meha niha saet dehê sibehê. Û xeber jê nemaye ji wê demê de. Xeber jêr nemaye kek Dilxwîn û Ev ev evî ku bi gopal dimeşê Suheyb evî niha bi gopal dimeşê Ebdiselam e. Gopal dimeşe ew tamam e. Nikî na te dî ew ji çûkanî de wilo piçkî kêm ne. Gelkî bidî êşa bû. Baş e. Ew ên ku pê re bûn, ew ê ku bi Ebdiselam re bûn, we xwe gihande wan. Ev birayê wî war ştexilî got me li vê cî ew dejê berdayê cîkî gisekenî yanî ne li xabatayê ne li cîkî wilo kes lê tine ne û şivanek li wê dekê nêzîkî wî hebû şivan kîpas gotî belkî ew karibe alîkarîkê ter bike meselen polîsa re biştexile. Ê baş e kesî herî kesî cara herî dawî Ebdulselam dîtiye. We dikaribû xwe bigihînin wî bi wî re biaxifin? Erê kesî dawî ew hevalî gava de jî berdan ew in yanî. Bi tenê hiştine Suheyb. Bi tenê hiştine. Tenê hiştine. Ew nema kare bimeşê nigî gelkê şab û werimî bû. Hevalî gotî kamê rajê te got ma kawnê çilo wa zarokê te bi te re ne pîrika te bi te re yê. Te dî ew zarok jî di do bare bûn nema kare. Baş e. Û Ew. Kek Dilxwîn. Aha kerem ke. Birakê wî jî ew jî li Yûnanê dimîne, ew jî daket Serbiya. Ew jî lê geriya çû misteşfeyata, li mexafirê polîsa, li cihê hatî lê girtin, tiştik nexistin destê wî. Û muhamî jî girt heya ana ew jî tişkî rast yanî tune ye. Polîsê Serbiya gelkî ci rawa nexweşê ti malûmata nadin kesî. Ew cihê Suheyb, ew cihê ku çûbû wir, yanî Ebdulselam te dît te got çûye cihekî xelk li wir mal hebûne ne? Bîlo, mentiqa Bîlo nêzîkî Mentiqa Bîlo. Sofyayê. Mentiqa Bîlo nêzîkî Sofyayê. Çûye ew mal dîtine mala ku Ebdulselam çûbû wir, cihê ku Ebdulselam çûbû wir. Çûne li Ebdulselam pirsa Ebdulselam kirine li wê derê. Ne çûn wê dekê na neçûn mala. Bes çûn wê mentiqa han bi zat yanî kampên hene ku kampên girtîne nahêlin malûmata dernaxin ji derve. Birê wî çûbû wir jî. Bes yanî nehiştin ku derbas bibin. Yanî Ebdulselam Bulgarya derbas kir, çû gundê çû mentiqa Bîlo li Sirbiya li wê derê wenda bû. Wê dekê unda bûye. Em nema zanin ne dewletê girtî ne hinka girtî ti ilm jê tune heya an. Aha. Muhamî li ku derê girtin parêzer? Muhamî li wir girtî Serbiya riya yekî mutercimî Cezayirî re. Û heya ana ti malumata nadênê. Texmîna we çi ye? Texmîna we çi ye? Ema ka em jî nema zanin ka hêvînik carkê telefonkê vekir biştexil em nema zanin. Ne li polîsa girtî ne hinka girtî em nema zanin. Telefon li cem wî bû? Telefona wî li cem wî bûye? Telefona wî pê re bû. Telefon bêguman telefon dikin girtî bû ne? Carê pîreka xwe ji pîreka xwe re nivîsand û Aha zewicî bû. Em mutezewicê sê zarokî hene zarokî pîreka wî Stenbolê rûdinên. Ha zarokî wî pîreka wî niha li Tirkiyê ne li Stenbolê ne. Stenbolê rûdinên. Kengî piştî çend rojan hûn pê hesiyan ku wenda bûye? Em ji te re dibêjin hevdê mehê derket û nozdê mehê pê hesiyan û winda bû. Piştî du rojan pê hesiyan wenda bûye. Piştî bi du roj e. Tamam e. De Roja sêşemê. Aha, aha. Hêvî dikim kesên ku Ebdulselam dîtibin, nas bikin, tiştekî li ser bizanibin, bira xeberê bidin we. Em hêvî nikin. Çawa wê xwe bigihînin we? Telefona? Telefon vay me nebrê xwe danîne. Ya ka. Ser Facebooka de ser çiyo. Yan jî bira bi Rûdawê re bi bi Rûdawê re bikevin pêwendiyê, bi me re bikevin pêwendiyê em ê malbatê agadar bikim. Hêvî dikim tiştek nehatibe serê wî, saxlem be û vegere nava zarokên xwe. Gelekî spas. Mala te Gelek spas bo te xelata Rûdaw. Em gelekî spas ya dikin ser sera ser çava êvar baş. Suheyb Elîka zavayê Ebdulselam Hesen ji Almanyayê ji bajarê Löhne, Oldenburg.